Serekwezîrên Iraqê jî Mustafa Kadimî ku bi seredanekê li Misirê bû, lê bi sedema hindê ku rewş krîtîk e êdî xwenîşandan û xwenîşandan jî bêguman li devera kesek berdewam in êdî her destpêkê xwenîşandaran viyan biçine hember avahiyê civata bilinda dadweriyê lê Sedir twîtê kiribû vekêşan lê îro çûne wê rê jî. Em ê bizanbîn ka rewş bi awayekî giştî çawa ye. Birêz Qasim Mercanî çalakvanên xwenîşandanên Tişrîn ji dîwaniye mêvanê min e. Heka ew ber hev bû em ê digel wî bavîn temaşevanê jî êdî rewşa Iraqê bi vî awayî ye. Xwenîşandan bo demekê zor e berdewam e. Di xwenîşandanê jî de bêguman hewl hebûne ji bo ku aliyên siyasî li hev du nêzîk bibin taybetî çarçoveya hevbendiyê û di heman dem de rewta Sadr ku ew du layenên serekên Şîeyan e. Her ev du layenan e ku bêguman piraniya parlemanî jî pêk tînin, serekwezîr di destê wan de ye. Xwe hûn dizanin li piştî 2003 an li gora ew deselata li Iraqê hatiye tedbîtkirin ji ber hindê ku Şîe zorîne ne. Sîstemê îdarekirina Iraqê jî sîstemeke parlemanî ye, di nava parlemanî zorîneyê pêk tînin, êdî her yasayek be, her tiştek be bêyî wan derbas nabe û ew dikarin bi serê xwe jî derbas bikin. Zorbeya desthilatên bêguman yên kongirêtî yên bilind cumgên sereke yên Iraqê di destê wan de ne. Pêştir jî hevrikên navbera wan de bes pêştir her çawa be di çarçovê Hevpeymaniya Nîştîmanî ya wî demê hemû aliyên Şîan bi hev re kom dibûn kesek destnîşan kir bû serekwezîran. Her çend hingî jî proses hinda bi sanahî nebû lê vê carê proses gelê gelekî bi zehmet ketiye. Civata Bilind a Dadweriyê jî êdî kete di ber rexneyan de ji ber ku gelek caran serinc heye ku Civata Bilind a Dadweriyê, Dadgeha Federalî, ev e nekarîne bi awayekî bêlayen îdara rewşa welatî bikin. Gelek biryar li wê derdiçin dibe ew biryar bêguman Givaşên siyasî li pişt be, bi havrikiya aliyên siyasî li dijî hevdû bi kar anîbe. Êdî hûn dizanîn jî Serokwezîrên Iraqê destpêşxeriyê kirbî bû aliyên siyasiyên Iraqê ku li hev kom bibin ji bo ku ev rewşe bête çareserkirin. Wata diyalogeke nîştîmanî avaker. Lê di çarçovê vê diyalogê de careke din Rewta Sedir beşdar nebû. Amar Hekîm bi serokatiya şandekê çû Erebistana Siûdiye ku li wir jî hewalek bête dan. Ji xwe Îran berdewam li ser xetê, Qaanî berdewam li Bexdayê di heman dem de heta li gor hinek medgehên Iraqî serinc ser hindê heye ku şandek biçe Îmaratê jî, biçe Qetarê jî ji ber ku bereya welatên Kendavî ji bilî welatên derdor fişaran bike ku rewşa Iraqê hinekî tehdiye be, aram be. Muqteda Sedr di gel wan li ser mêzê birone. Êdî Muqteda Sedr jî bi temamî rewşê red dike. Dibêje tiviya hilbijartinên berwext bê nekirin û ewên heta vê gavê îdara rewşa Iraqê kirî serketî nebûne. Ew metbexa siyasî, her navekê lê bine, ew platforma siyasî, ew dem û çavên ku heta niha îdara rewşa Iraqê kirî dibêje êdî yên tecrûbe kirîne, em tecrûbe nakin ji ber ku ew nekarîne pirsgirêkên sereke yên Iraqê çareser bikin, xizmetguzariyan bo hewlatiyan dabîn bikin. Rewşa Iraqê roj be roj xirabtir e, bêkarî heye. Ne xizmetguzarî heye, êdî kehreb nîne, her tiştek tevlî hev e. Dibêje kewata dubare ew bêne ser desthilatê êdî dê rewş xirabtir dibe. Ew bi temamî red dikin, dibêjin me serûşnî avakirina dam û dezgehên Iraqê dibên. Qasim Mercanî mêvanê min niha li ser xetê ez borim ew berhev e û çalakvanê xwenîşandanên Tişrînê ye li Dîwaniyê mêvanê min e. Birêz Mercanî, Dembaş, êdî rewşa Iraqê bi vî awayî ye, xwenîşander geştine hember avahiyê civata bilinda dadweriyê serinc ser wê jî hene. Tu vê pêşhatê çawa dibînî gelo? ئاڵۆزییەکان زۆر بوونە و هیوامان وایە کە موقتەدا سەدر لەم هەنگاوی بکشێتەوە بۆ کاتێکی دیکە بڕیاری دەدگای فیدرالی دەبێت لەسەر هەموو حیزبەکان جێبەجێ بکرێ. موقتەدا سەدر کوتلەی گەورەی هێناوە و هەروەها چوارچێوەی هەماهەنگیش نەیانهێشت کە موقتەدا سەدر حکوومەت پێک بێنێ. بەداخەوە دادگەی فیدرالیش کەوتە تەرەفێکەوە. من لە تشرین خۆپیشاندانم دەکرد، کوتلەی گەورە دەبێ حکوومەت پێک بێنێ و ئەو وتەیەم. کە بەداخەوە. تاوەکو ئێستا. تاوەکو ئێستا کوشتن و هەروەها بزرکردنی چالاکانی تشرین و ئەوانی دیکە بەردەوامە. و هەروەها میلیشیاتەکانیش باڵادەستن، وەزارەتی ناوخۆش دەوری خۆی نابینێ بەو شێوازەی کە پێویستە و هەروەها دەزانن کە سەیارەیەک هەبوو و دادوەرێکی تێدا بوو دەستدرێژی گوللەی کرایە سەر لە نێو شاردا لەسەر جادەکانی شار بەداخەوە هیچ لایەنێکی ئەمنی نەبوو لە پۆلیسی دیوانیە لە وەزارەتی ناوخۆ باس لەم ڕووداوە بکوە. هەموو لایەنە ئەمنیەکان لە پارێزگای دیوانیە دەوریان زۆر خراپە، خەڵک لێرە لە پارێزگای دیوانیە بە خۆیان خۆیان دەپارێزن. قانون لە سەر هەژارەکان جێبەجێ دەکرێ. بەلێ بەلێ برێز مەرجانی پێشهاتەکە نوو هەیە چارچوڤەیە هەڤبەندیە ژی دبێژە هەموو گوتوبێژان دگەل رەوتە سەدر ئەم رەد دکەین راگرتن di heman dem de dibêjin ku layengir û endamên wan dest vekirîne çi bikin bila bikin. Kewate ev pêşhate gelo heta çandê metirsiya li hevdana cadê jî li pey xwe tîne. بەڵێ کاریگەری دەبێ و هەروە قەیرانی سیاسی گەورەتر دەکات. ئەمڕۆ لە پارێزگای دیوانیە هەموو دادگاکان لە ژێر مەترسیدان لە چونکە لەبارەی بڕیاری کۆتاییان ئاڵۆزی زۆر هەیە لە عێراق بە شێوەیەکی گشتی و پێویستە لەسەر نەتەوە یەکگرتووەکان کە دەستوەردان بکا بۆی عێراق دەربچێ لەم قەیرانە سیاسیەی کە تێی کەوتووە. لەسەر بنەوای ئەمە ئەوەی کە ئێمە یەک وڵاتین، هەروەها ڕێکخراوەکانی کۆمەڵگەی نێودەوڵەتی و هەروەها وڵاتە جیرانەکانی عێراق هاوکاری بکەن لەگەڵ تەیاری سەدر و چوارچێوەی هەماهەنگی بۆ دەرخستنی عێراق لەم قەیرانە سیاسیەی کە هەیە. بەلێ ئیدی رەوش bi vî awayî ye. Birêz Qasim Mercanî çalakvanê xwenîşandanên Tişrînê ji dîwaniyê mêvanê me bû. Spas.